Dibê dema ku mîrê Bota serê tûma jê kir û zêra li ber serê wî kişand, ji feqiyê teyra ra got, Tu çiqa zêra ji xwe ra dibî bibe. Feqî got, Hewceyiya min bi zêra tune ye. Lê ku bi destûra te be ez ê hinekî ji van zêra ji zar û zêçên tûma ra bibim. Mîr destûra wî dayê, wî jî rakire hinekî zêr û berê xwe da ava mezin. Di hember Birca Belek de di qeraxa avê de meşiya, çû gihîşte Mîr Hesen. Di hember avê de Mîr Hesen heye. Li wê derê baxçeyekî xweş heye. Kete wî baxçê. Ji wê derê gihîşte hember geliyê Qesrikê û bi banî ket. Îcar ew ê li ava mezin bide derbasî wî aliyê avê bibe. Eşqa Xwedê li serê wî xist û avê da ber pirsa, jê pirsî, got, Tu ji kê derê têy? Tê bi kê derê de herî? Ji kengê de çêbûyî? Derdê te çi ye? Armanc û xaya te çi ye? Ev çi miremir û nalenale ji nava te tê, tu xelqê aciz dikî û nahêlî ji xwe re razên. Dene dibê berî vî micadela avê û feqî ava mezin pir bi xwe re xur bû. Dengê wê diçû li çiyayê Şengalê asê dibû. Îcar wekî ku ez ê anha di çîrokê de bêjim feqî wê dide tobê. Li ber destê Xwedê, li ber destê feqî tobe dike. Loma jî ku aniha bêdeng e. Dibê feqî dabû nava avê, avê avêtibû çoka wî, bi helbestkî avête ser avê û got, Ey av û av, ey av û av, ma tu bi eşq û muhbetî, mewc û pêlan davêy li mila bê sekne û bê rahetî. Bê rahetî, bê sekneyî, yan aşiqê baxê xwe yî, yan şubhetê qelbê me yî, ji eşqa kî tu natebitî. Ji eşqa kî jê têy û têy, heta kingê tê bêy û bêy, ji bo min bêje heyrana te bim, tu ji kê re dikî vê taetê? Tu ji kî re dikî zikirê bi hal, qet gujguj û vê mirmirê nakî betal, tu şubhetê ev meh û sal, şev û rojan li te xew netê. Şev û rojan tu bêxewî, ji ber eziyeta kî ditewî, Çi sebeb e tu nahewî lê şev û rojan tu li dawet î? Şev û rojan dawet dikî, ku kete çilê zivistanê tu qetlê dikî, ma ne zulm e tu vê dikî, qey tu natirsî ji Rebbê Izzetê. Şev û rojan tu bêxewî, ji ber muhbeta kî ditewî, şev tarî ye tu qet nahewî, daîm diçî dengê te tê. Dengê te tê bê pê û gav, taet dikî bê qelb û dev, peyda dibin ji te mewc û kef, subhan ji şahê qudretê. Geh geh spî şubhetê şîr, qet mîslê te nînin tu tîr, dengê te tê yar tîne bîr, meyla hebîb ji çûna te tê. Bi vî awayê pirsa cavê dike, dibêje miheqeq mehbûbekî te heye, yan dostekî te heye, yan daxwazeke te heye, loma tu wisa bêedebî, wisa tazî, wisa bêheyayî. Eger ne wisa bûna, miheqeq ana te bersiva min dabû. Bi vî awayê tana lavê dide da av cewaba wî bide. Dibê lazim te mehbûbek heye yan dost û metlûbek heye yan meyl û mensûbek heye lew tazî û bê kiswetî. Lew bê lîbas û tazî bi reqs û seyr û gazî tu ji kî re dikî şehbaziyê geriyam di mehra xurbetê. Geriyam di ber mehra dinê qet nahewî nahedinî tu wek şubhetê qelbê min î bi dest dikişînî muhbetê. Zehmet pirê muhbetgeşê li te nazikê teb'et xweşê bê ruh li erdê dimeşî bê dest û pê tu ji ku ve têy tê ku de çî. Bê dest û pê bê çeng û per. Ev pêl û mewc û fetl û ger, tu ji kî re dikî ev kêl û ger, tu nakî beyana illetê. Vê illetê beyan bike, bes vê sirê sitar bike, carek li min îzhar bike, da ez bizanim heyetê. Da ez bizanim vî sirrî, tu ji hindik tê yan ji pirrî, çi me'naya vê xirxirê? Tu ji kê re dikî vê taetê? Yan ez bizanim meselê cuzek ji behsa ewwelî, ji dinya tu bûna menzelî, ji dewran û çerxa adetî. Ê darê dinya seltemî, tu ava Rebbê alemî, tu hadis î yan qedemî yan tu nizanî tiştekî. Îca dibê feqî jê re dibêje yan tu ne tiştekî, yan tu bi tu tiştî nizanî, yan jî te ji min re bêjî derdê te çi ye, tu ji kengê ve heyî, tê herî bi kê de, armanca te çi ye? Vê carê av dest pê dike û dibêje. Avê digo ez ava Rebbê Zulcelal, bûrî li min çend meh û sal. Qet kes nekir ji min ev sual heta giham vê saetê. Heta gihama vê demê ma yekî wek te nebû di pişta Ademê, ma kes nebû di vê alemê bi fikra halê vî şetî. Xwedê xelqê aqil kirî, hem arif û kamil kirî, nûrek di dil de hil kirî, eslê qiseyê wê bi ser me tê. Avê got feqî, feqî got belê. Avê got mislimanê feqîr. Ne ilmê te heye, ne dema te heye. Tu wek dînekî, tu wek heywanekî bê teftîş van pirsa dikî. Ma haşa tu ji wan enbiya û pêxemberan mezintir î ku ji bavê me Adem heta bigihîje te 124 hezar heb hatine. Weliyê Xwedê ne tê de. Ma qey tu ji wan pir mezintir î ku kesî van pirsa ji min nekir tu dikî. Û got, Ey feqiyê mislimê îlm û a, tu mecnûn û heywan û sefa, bê teftîşî pirsa dikî, bê ronî nakî babetî. Pirsa feqî di cî de bû, lewra di Quranê hebû. Feqe digot erşê Xwedê li ser te bû, avê gelo li bîra te tê? Avê cewab da ev sexîn, zeman nebû hal û kewnemîn, remzek padîşahê mezin, subhan ji şahê qudretê. Subhan ji mebûdê li ser, kî ji Xwedê re bit xeber, Em çarekin anîne der, genc bûn di kenza qudretê. Feqî got îro werin lazim werin, lê cîran û xelqê hêşetê hûn rayekî li min bikin lê îro qewî giriyê min tê. Dibê giriyê feqî hat. Avê got feqî qet megirî, ez ê îro te bişînim dinya û yaliyê. Tu bise ez ê çi bînim serê te? Avê got îro ji min qewî girî, sosin li mêrgan xeyirî, sed heyf û lêvên şekirî îdî venaxwin şerbetê. Ew lêvên le'lîn û şeker ji wan kêm dibûn dewr û xeber, sed ah û kovan û keser, heyf eyn û lam çûn hicretê. Heyf eyn û lam jêk bûn cuda, huzn û girî dîsa te da, ez razî me bi emrê Xuda heçî ji dergahê te tê. Feqî got heçî dike ew mîr dike, xeyr û şerran teqdîr dike, daxa li qelbên pîr dike, suhtin bi narê firqetê. Suhtin bi peydaa girîn, vê faniyê em har kirin, kulek di dil de çêkirin, ey felekê bê mirwetê. Kanî dizên cojê diçin, hindî Xwedê da îns û cin, qet kes nekir ev pirs ji min, ji nav enbiyayê ummetê. Avê got feqî ji xwe re rûnê, hewqas enbiya û pêxember û resûl rabûne tu kesî van pirsan ji min nekiriye. Rûnê ji xwe re, ez ê te bişînim dinya wî aliyê. Feqî got avê ew nebî bûn ez feqe me, ew aqil bûn ez serseriyek bi şubhê te me, ez muhtacî pirsa ji te me lê bes li min bike şîretê. Ava mezin qirqir meke, zikrê Xwedê bike fexrê meke, ehlê Xwedê aciz meke, bes min bide vê eziyetê. Avê ji xwe re got, Tu li min û vî bêaqlê hanê binêre. Ez çiqasî jê re dibêjim fehm nake. De tu bise ez ê çi weynim serî wî. Ava mezin li hev şêwirî, pêla pêşî ji feqe enirî, dav dav li feqe zivirî, dan bavêjin diyarê zulmetê. Gava feqe xwe têk dida, pêla pêşî xwe li stû dida. Feqe digirt û li gêrê dida, got here bimre li vê hesretê. Dibê av li feqe dicuqil bû û rahişte feqe, got xirr wî avê te gerînekê. Di nava xwe de bir û anî, bir û anî, bin av û ser av kir, kete dev û pozên wî, wî perîşan kir. Tu çareyekî ji feqî re nema. Gava avê feqî ji cih rakirî, şal û eba ji mila kirî, serqot û ew pêxwas kirî, berî wî daye hêşetê. Çaxê ava mezin ev yek kirî, feqe bê ser û ber kirî, pêla pêşî li feqe zeft kirî, berî wî dane xurbetê. Çaxê avê digot ey feqîyê reben wey misteîd, sedwekî te xazî û şehîd, min li van newal û van bestan kiriye şehîd lê teyran daye xesaretê. Avê gazî feqî kir jê re got feqîyo, rebeno, sêwîyo, misteîdo, bi sedan kesên wek te xazî û şehîd, Di herba kafiran da şehîd bûn û min wan di nava xwe de fetisand û wan kir qismetê mesî û teyrkan. Îcar tu îro hatî forsa xwe li min dikî. Eleqa xwe bi min neyne û feqî ser av û bin av kir û kete dev û poz û guhê wî. Gava li feqî wisa kir, feqî hewara xwe gihand Xwedê, gihand teyrikan. Teyrik jî li ser serê çiya li benda fermana feqî bûn bê ka gazî wan nake gelo ka tişkî ji wan re nabêje. Feqî dikir hawara van teyran van tûtiyan. Lê teyrik firîn li serê çiyan. Teyran ba kirin masiyan lê herine ziyaretê. Dibê teyrikan gazî masiyan kirin, gotin herin ziyareta feqî, wî ziyaret bikin, tewaf bikin, lê nebî nebî hûn devê xwe bidinê û bêjin em ê goştê wî bixwin ha ya na em ê qela we weynin. Teyra gotin masiyan laşê feqî xera mekin. Hestî û reha ji hev qut mekin, bê dewr û bê yasîn nekin da xelq jê bikin menfîetê. Îcar dibê çiqas av gazî dike masiyan û dibêje haydê masîno va min rizqê we ji we re aniye ber piyê we de îca bixwin lê masî newêrin têkil bibin û dibêjin welle eleqa me jê tune. Av jî li wan godarî dike û dibihîze ku teyrik ji masiyan re dibêjin çi. Avê digot feqîş ku ye, yan miksî ye î jinbî ye, muhacir e ji jor hatiye Masîn û herne ziyaretê. Avê ji Masîyan re got, Guh nedinê, ez dizanim ji kur e, bêxwedî ye, dênîsî ye, pîreka wî jî jinbî ye, zarokên wî jî tun in ku bi ser de bên, muhacir e, ji welatê jor hatiye, bê kes e, min ziyafetekî ji we re li erdê xistiye de îcarê bixwin. Gava feqel xwe difikirî, ser hildida ser dagirî, digot ya Reb em şakirî ji te dixwazin qewetê. Xweda di cî de himmet kirî, ava mezin hevsar kirî, feqel avê derbas kirî hûn guh bidin vê hîkmetê. Feqî milkî xwe avête vî aliyê çem, yekî avête wî aliyê çem û got avê, avê got ha, feqî got avê de îcar were tu bê minetî. Gava feqel avê dida, pêla pêşî li navê dida, sed şukr û sed ehda dida ku xelas bib ji vê eziyetê. Avê got ez îcar ketim eziyetê, ka îcar ew ê çawa bibe halê min. Nema dihêle ez bibûrim jî. Av çiqas tê û lê disekine, çiqas tê lê disekine, pingar dide dibe wek baraj. Ava mezin xwe lêk dida, pêla berî li ba dida, hemiya pêk ve hicûm dida, pêla hat û li çokê dida. Gava feqel avê seyîrî, lingik ji vir da wî milî, digot avê were eger tu qabilî em domkî bikin eşîretê. Feqî got di avê îcar ji min re were. Eger tu jê hatî û tu berberê min î, ez û tu em ê îro bi eşîrkî herin hev. Gava feqe li avê rikinî, pêla pêşî hat û li feqe sekinî. Feqe got avê ma tu berberê min î, wer dam bikin micadeletê. Divê av mat ciyê xwe de, nikaribû bibûre. Keliya di halê xwe de. Keliya û gazî pêlên paşî kir. Ew jî hatin ji feqî zivirîn. Îcar dibê kîjan hat ji feqî zivirî. Gazî a din kir, got heyran tu here, ê min hukmê min betal bû, bê ka tu tiştekî pê nakî. Pêla pêşî digot ya paş, esker bigir taze bikêş, feqe bigir ji cî bimeş bavêjin diyarê xurbetê. Pêla paşî digot wê ya, ev ne henek e ev feqe ye, Ma ew kela mîrê me ye em talan bikin vê saetê. Pêlên paşî gotin welleh ew birca belek bûna, kela mîrê botan bûna jî me yê wê di gavekî de bavêtana erdê. Îcar ji kela mîr jî zêdetir e, ji qeweta me der e heyra em nikarin pê. Ji kelaha mîrî zêdetir e, ji hezar hostî zanetir e. Sed rêz pêk ve lê kire lê sikrek daye rû vî şetê. Hukmê pêlan betal bûn. Îcar bi ava nermik şêwirîn. Pêlan ji ava nermik re gotin, Bin piyê wî bikolin. Bikolin heta hûn qûçikekî ji binê piyê wî radikin. Ku we piyê wî ji cî rakir îcar em ê werin wî bibin. Avê gote min xef bikin min xef bikin. Lê demekî feqe mijûl bikin. Qûçkî ji min re ji binê lingê wî hil bikin da wî bi nav kim vî şetê. Feqî got, Tevr û kuling bêfeyde ne, ez wek hesinê tûtiya bi xwe me, tu car ez ne karê we me haza ji sun'ê qudretê. Ji nû ava mezin li hev fetilî, pêla çû da serê gelî, teyrik ji ser daran firî, dan wesfê Rebbê îzzetê. Dibê avê pirî kupingar da bi ser çiyayê Bota ket. Da binê hêlînên teyran. Teyr ji hêlînên xwe firîn. Lê feqî her di pey pirsan xwe de ye û wê daye ber pirsa her pirsî jê dike. Feqî got ava mezin bes bihimhime, domkî rûnê ji min re bikelime. Tu acizî şevkî ji xewê rabe binewime, tu bîstik were îstirahetê. Wextê jê re wisa got av di nava xwe de keliya û giriya. Dene êdî nikare here. Bûye girtî, bûye hepsî, bûye hêsîr. Îcar ew ê feqî li ba Xwedê gilî bike. Ava mezin rûnişt girî, Rebbê mezin gazî avê kirî qey tu digirî? Avê digot ya Rebbî tu li vî zalimê ev yek kirî, lê masî ketine xesaretê. Xwedê gote avê çima tu digirî? Avê got ya Rebbî ma tu nabînî vî zalimê çi ji min kir, çi anî serê min? Zulmê li min dike. Wa ji xwe tu dibînî, li Bexdayê masî û heywanat mane li bejê, tev çûn hîlakê û bi vî awayî seba feqî li ba Xwedê dike û dibê, Ya Rebbî ev zalim e ne feqe ye, ne alim e, cabir bi xwe ye, bû mani'ê hukmê te ye lê pêk nayê karê ummetê. Avê got ya Rebî ev zalim e ne feqe ye, ne alim e jî, ev cabir bi xwe ye, bi hukmê xwe dike, dev ji hukmê te berdaye, hay ji te tune. Bi vî awayê şîkayeta wî li ba Xwedê dike. Dibê bûye manî hukmê te. Eva ez bi hukmê te diçim û têm û nahêle ez herim. Bûye manî hukmê te ya Rebî, nahêle ez herim. Ku ez neçim karê xelqê betal dimîne. Eva li Bexdayê wan temamê birinc û zeviyan bi min av didin. Ku ez neçim tev ziwa dimînin. Rebbê mezin mizgîn dida, ji bo avê cewab dida, lê min destûra feqe dida jê re bike rîayetê. Lewra feqî her dilkul e, ji tirsa Xwedê her çavşil e, xweş memûr e, pir zakir e, lê belkî li te bê rehmetê. Xwedayê alemê ji avê re got, Min destûra feqe daye, ew bêje çi bi a wî bike. Lewra ji tirsa min daîm dilê wî kul û birîndar e. Her tim çavên wî şil in, her daîm zikirê min dike. Îcar xwe bavêje wî, hêviya jê bike, belkî li te were rehmê. Min destûra wî daye, ew bi kêfa xwe ye, ew çi bike ew ê bike. Ji nû avê digo feqiyê delal, gorî te bî Rostemê zal, te ez hiştim her kerr û lal, hêvî dikim ji te rehmetê. Vê carê av bi siyaset çû feqî, got feqiyê delalê qenc, ez bibim gorî ji te re. Sed wekî Rostemê Zal jî bi gorî te bin. Li qusûra min nenêre, min nizanibû ku te ev xweşmêrî, ku te ev palewanî, ku te ev ewliyayî. Îcar ez hêvî dikim ji te tu destûra min bidî ez bibûrim herim. Min li ber destê Xwedê li ber destê te tobe ez îdî nahêlim deng ji min derê. Piştî ku tu dibêjî ev deng ji kuê dera te tê? Ne destê te hene, ne çeng û perrê te hene û ne jî piyê te hene. Ev xweş-xweş ji kuê dera te tê? Îcar min tobe li ber destê Xwedê û li ber destê te ez nahêlim deng ji min derê. Ez hêvî û rica dikim ji te tu li min werî rehmê û destûra min bidî ez bibûrim herim. Feqî jê re dibêje na, ew tiştê ku tu dibêjî tune ye. Feqî got ava mezin tu hêviya meke, siyaset û lêvka bi min meke, paş de veger xwe kar bike dîsa here şîkayetê. Feqî got avê tu nikarî min bixapînî, siyasetê meke. Here dîsa vegere û şîkayeta min li cem Xwedê bike. Bêje ne feqî ye, bêje ne alim e, haşa bêje zalim e. Tu dibêjî çi bêje, tu bê minetî, here şîkayetê. Şîkayet bike, sebê bike, sed cild kitêb zêde bike, tim tim bêbextiyan bike lê dîsa here şîkayetê. Feqî got, Here avê, here şîkayeta min li ba Rebê Alemê bike. Bêje ne feqî ye, bêje zalim e. Tiştê ji te tê bike, di navbera min û te de bext û bêbextî nemaye, tu bê minetî. Paş de vegere min aciz meke, li kanî û çem û newala dengkî xwe bike, keviyê berfê zozanê banî xera bike, lê tu hindikî were em çêkin vî kaxetê. Feqî got, Here avê, here min aciz meke, tu hindikî here xwe pir bike û were. Here gazî kanî û çem û avê newala bike û here zozanê banî keviyê berfê xera bike were, ez û te em ê micadela xwe dewam bikin. Avê got, Feqiyê delal ez aşiq im, lakîn çi bikim ne natiq im. Ez mamûrê emrê Xaliq im ahû fîxanê muhbetê. Avê got feqiyê delal ez aşiqê cemala Xwedê me. Lê ez çi bikim îro felek li min çep geriyaye. Ji roja dinya ava bûye hetanî îro min bi kesî re xeber nedaye. Îcar kêfa min ji te re hat, min got de feqî kî ye hema ez ê du kelîma pê re xeber dim ew ê bibûre here. Ez jî Di bin emrê Xwedê de me. Ev nalîna ku ji nava min tê temam ji eşqa Xwedê ye. Îcar destûra min bide ez li rêya xwe herim. Masî û heywan tev li bejê mane. Zevî, bax û baxçe tev bê av mane. Feqî got naxêr, ku ez destûra te bidim tê bi carekî herî ew ê bajar û gund tev xera bibin. Lazim e tu hêdî hêdî hindik hindik di nava piyê min de biherikî û herî da zirar negihîje tu derî. De îcar bi çi kul û halî heta av di nav piyê wî de diherike û diçe. Feqî piyê xwe radike û ber bi zozanan da dimeşe. Dema tê zozanan jina Tûma û zarokên wî tên pêşiyan Feqî. Pirsa Tûma jê dikin. Feqî dibê heyra. Tûma bi hevalê xwe re xayîn geriya, mîr serî wî jê kir. Van zêra jî xwîna wî ne min ji we re aniye. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.